Li Mîdyata navçeya Mêrdînê li navenda piştgiriya malbatî Ademê keçik hînê kar û bar dibin, di qursên kuafiriyê de hînê çêkirina por dibin û dibin xwedî meslek. Kursiyer piştî ku perwerdeya xwe biqedînin wê sertîfikayên xwe bistînin û wê bikaribin kargehên xwe vekin. Keçikên Midyadî hînî kuaföriyê dibin. Piştî perwerdeya 120 dersan wê sertîfîkayên xwe bistînin û bikaribin kargehên xwe vekin. Li Midyada navçeya Mêrdînê li navenda piştgiriya malbatê Ademê ji bo keçikan qursa kuaföriyê hat vekirin. Qutkirina porê, teknîkên fönê û her tiştên hewce hîn dibin. Perwerdekarê wan teknîkên çêkirina porê bi wan didin hînkirin û wan dikin xwedî meslek. Piştî ku sertîfikayên xwe bistînin wê bikaribin kar û barê xwe saz bikin. Mektebê me bûn tatîl, me jî me vê derê Noyanlar Sanat TV'yê kuaför kursu me vekir. Ji bo wê keçikê me, pîrekê me bên ji bo bielimin. 25 keçik cem qeydkirî ne, heyvekê derbas be ev kursa me. Ji bo wê keçika jina zehf tiştî qenc. Piraniya wan xwendekar in û betlaneya xwe bi vî şiklî derbas dikin. Tehtîla me ji me got tehtîla xwe değerlendirmiş kin îro me protest kirina û me spor pora me çêkir. Em nînûka çêdikin xwe dielimênin got ji bo ku em belga xwe rajinê de. Got me vê belgê rahiştiyê de em karin bikevina Îşekî, em karin bikevine îşekî, karin dikaneke xwe vekin. Kursiyer 75 rojan tên qursê û wê 120 saet dersê bistînin.